Belê temaşevanên ezîz, bînerên hêja di bernama sernameyê di beşa duyem de dîsa em li pêşberî we ne. Di beşa yekem de em li ser jiyana sehaba û li ser biratiya wana em axivîm Seyda re Xalê Behiştî ji me re qesîdek xwend. Seyda em bidomînin em dixwazin îca roja xwe biştexilin biaxivin. Çima ji me re yekîtî û biratî lazim e? Em yekîtî û biratiyê çawa karin nav xwe de saz bikin kerem bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Di ayetekî kerîme de Qul in kuntum tuhibbunallahe fettebi'uni yuhbibkumullah. Xwedê Teala di vê ayeta kerîme de dibêje tu bibêje ya Muhammed ji insana re. Eger rast e hûn hiş Xwedê Teala dikin kî her kes normal her musulman her insanê ku îmana wî hebe vê îdîayê dike. Eger rast e hûn hiş Xwedê Teala dikin fettebi'uni bibine tabi'ê min. Yanî li pey min werin. Yuhbibkumullah hingî rast e hûn hiş Xwedê dikin. Wexta hûn bibine tabi'ê min di wê îdîa xwe de hingê rast e yuhbibkumullah wê hingê Xwedê jî wê hij we bike. Malum e waqi'ê me îro wexta ku em meselen bêjin em li halê xwe binêrin ji îtîbaa Pêxember aleyhi salatu weselam em dûr bûn. Heyata Pêxember aleyhi salatu weselam sehabiyê wî em jê dûr bûn, em jê cahil man, em jê nezan man. Me ji bîr kir. Eger hineka ji me eger em bizanibin jî hinek insana fehm kiribin jî yanî ne bi niyet û şeklê ku ji xwe re bike örnek û mîsal û li pey heyata pêxember û sehabiyê wî here wan tiştê ku wan kiriye ew jî wisa bike ne bi wê niyetê û bi wê qestê hîn kirine xwendinê. Belkî weke em bêjin haşa yanî weke ku hîkayena mirov ji xwe re ew bike sadece bi wê hînkirnanêkê xwe tetmîn kirine. Sadece wiyanêkê weke ku di tarîxê de çûbe ev örnektî û mîsaltiya wî weke ku sadece ji ê berê re be ne ji yê îro re be yani bi wê niyetê bi wê qestê hate ew kirin heta Allahu alem di kitabekî de wisa derbas dibû dibê çima em Qur'anê dixwînin em ji Qur'anê fehm jî dikin çima ev Qur'an em jê îstîfade nakin faydekî nade me Mesela emrê Xwedê tên, nehyê Xwedê Teala tên, tehdîd tên. Yani behsa cennetê tê, behsa cehnimê tê. Yani çima em ji vî tiştanekê em etkîlenmiş nabin, em îstîfade nakin? Dibê hikmetê wê, yani sebebê wê yek jê ev e. Wexta ku em dixweynin, em xwe nadine ber van emr û nehya, ber van ayeta. Belkî wexta em dibên mesele wexta emir tên em dibên vay filan kes nake. Wexta nehî tên em nehiya dixweynin em dibên vay filan kes em hinekê dît dine ber çavê xwe. Em dibên vay insananê kê mesele riayeta van nehiyanê kê nakin. Mesele ew ibret û we'zê ku tê de tên em ner ser xwe ew dikin. İlle hinekê dî em em didine ber çavê xwe. Ji ber wisa dibê em jê îstîfade nakin. Heqîqeten jî wisa ne. Yani ê ku nizanin ji xwe nizanin, ê ku zanibin jî yani pirê wan divê fikrê de ne, divê meselen bêjin düşüncê de ne. Wek Kur'an ne ji me re hatibe. Belê weke ku ne ji me re hatibe, jinekê dî re hatibe. Bi sebeb wisa meselen bêjin ev dirûmenî kê çê dibin. Îca Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam di hedîsekî de dibêje. Dibê la yeslehu axiru hadihil ummetî illa bima salahat biha evveluhu. Dibê paşiya vê ummetê nasalhe, naedle illa bi wî tiştê ku ewelê vê ummetê pê salihiye. Ewelê vê ummetê pê çê biye, bi çi çê biye? Paşiya wê jî ancax bi wisa çêbe. Em vêga heta ku em jî weke sehabiyê Pêxember aleyhi salatu vesselam em bi dil û can em guhê xwe nedine emr û nehyê ê mesela Qur'anê, emr û nehyê mesela Pêxember aleyhi salatu vesselam. Em guhê xwe nedinê û em tiştê ku ji me were, tiştê di imkana me de be, em ji xwe re nekine örnek û mîsal heyata Pêxember aleyhi salatu vesselam û sehabiyê wî. Ayetê Quranê em ji xwe re ji bo ku em pê emel bikin em nexweynin ji bo ku em pê emel bikin yanî ne bi wê niyetê em bixweynin û em mesela em bêjin hîn bikin em em tiştekî ew kin em heta mesela sehabiyê pêxember aleyhi salatu vesselam dibê mesela ev ayet wexta nazil dibûn mesela ev ayetanê kê me hîn dikir me bi wan ayeta emel dikir hê nû me çû hinek ayetî dî me ew dikir me digot ku em mesela em em ayetekî hîn bikin û em pê emel nekin çê nabe yani. Yani bi hew qas qeder di di tatbîqê de hesasiyeta wan hebû. Ê îro wexta ku em jî nekevne wê düşüncê wê şuûrê yanî wexta em bixweynin weke hikayan bixweynin wexta em Quranê bixweynin weke ku ji hinekê dî re hatibe weke ku ji miriya re hatibe em ser tirba û mesela ew kê bixweynin wê çaxê halê me jî wê bi vî şeklî dewam bike. Seyda got teşbîh xeta tune mero kar werê bêje. Pêxemberê Xweda aleyh selat ve selam dema dawî de daxir zeman de mîna doktorekî tabîbekî ye û em ümmeta wî em nexweşê wî ne. Çawa ewelê vê ümmetê wego kerem kir Li gor reçeta vî doktorî aleyhissalatu vesselam yani selihî bi xelas bi bikiya bi necatê îro jî heger ku em nexweş em dixwazin em xelas bibin ev reçete ji me lazim e. Yani divê em berê xwe bidin wê reçetê. Em nerin ev Qur'ana ku ji jêr hatiye û gotinê wî em li heyata xwe xin. Wek tê mêzênekî em biwezînin, xwe biwezînin di van mêzêna de ew çax û çaxî em ê xilas bin bidin be bikê necatê. Vêga serê her tiştekî ilm û zanebûn e û ji ber ku em cahil man kafira minehfiqa Zehîrê di şeklê şifayê de dane me, di şeklê îlaca de dane me. Û mesela em bêjin dermanê me û îlaca me jî ji me re gotin ev zehîre xwe jê dûr bikin. Bi vî şeklan ke em jî ji ber ku em cahil bûn, em nezan bûn, me vî tiştî me ji hev dernexist. Me zehîr û şîfayê îlac me ji hevdû me dernexistin kîjan zehîr e û kîjan şîfa ye. Yanî ji me re gotin Sebebê ku hûn ji paş mane, sebebê ku hûn mesela em bêjin hûn di vî halê perîşan de ne, sebebê wî îslam e. Hûn dev ji îslamê berdin, hûn terka îslamê bikin, hûn bidine pey me, hûn pey me werin, hûn ê timamê derd û siqintî û nexweşiyê we wê wê çare were kirin jê re. Û ev îslama ku hûn vêga jî hûn pê digirin ew zehîr e ji we re. Me jî em wisa bi wan xapiyan, me da pey wan, em heta di vî halê xwe îro dem derketin. Me dinya jî zeft nekir, axireta me jî çû. Dîn û dinya tev çû, axiret jî çû. Îdî elhemdulillah yanî îro Xwedê ji alimê Îslamê razî be, ev alimê Îslamê Rebbanî hinek insana malê xwe, canê xwe, her tiştê xwe dane ber çavê xwe. Îslamiyeteke heqîqet ji me re gotin, bi me dane fehmkirin. Îro em dinêrin elhemdulillah hişyarîkî di nav alema îslamê de çêbiye. Misliman ji vî halê xwe yî ku mesela em bêjin îro yanî ku berê tê de bûn ji vî halanekê zehîr û şîfaya ji hevdû fehm kirin. Fehm kirin ku ew em bêjin şîfa ku zehîra di şeklê şîfayê de ku didane me heta îro ev tev zehîr bû. Ev tev yanlış bû. Vî tiştanekê elhemdulillah yanî misilmana en azinde hineka jî vî tiştanekê fehm kir û ji bona ku vî tişt vî halê musulmanê îro ku degişî bikin elhamdulillah tiştê ji wan tê dikin yanî bi zemankî dirêj ve weke mesela Ustad Bediüzzaman weke Seyyid Qutb weke Hesen el-Benna alimî İslamê Xwedê ji wan razî be di vê qoniyanekê de zehf mesela em bêjin emek dane li ser me jî ku em careka dî ev receta ku ji me re danîne vê receta ku mesela em bêjin Di binê em bêjin ev emrê Qur'anê, ayetê Qur'anê, hedîsê Pêxember aleyhi salatu vesselam ku ji me re bi şeklê ku em fehm bikin, bi şeklê em karibin di waqi'ê xwe de em tetbîq bikin, careka dî ji me re recetêka nû, recetêka xweşik ji me re ew kirine, dane destê me em wê recetanê em herin inşallah ev sornê me îro ku em tê de em dibînin wê tev inşallah bizna Xwedê wê rabin. Sêda meselek me dijî heye. Bi rastî wek we kerem kir yanî şiyarîk nava ümmetê yanî şerq û xerb meroj kişi alê meyzêne yani ev dewletê belkî ku îro xwîn nav de heye xwîna Müslümana dirjî jî dîsa şiyarîk tê heye. Û ev ê ku bûn muhacir xwedî derketina li wan û yanî xebatek heye. Belê tev vê jî tev vê şiyarbûnê jî yani cemaet ixtilafa ümmetê mesela di rehmet weke mesela ku mero bêj cemaet maldarî ye. Belê îro em di hundirê sînorê cemaeta de yanî ji wek tên bêj ayê heta zeyê yanî axleb were yê nava cemaeta de biratîk heye, muhebbetek heye, belê ku em ji sînorê cemaetekê dertên ev vê biratiyê mero zor team dike. Ev çi mesele ye, ev çara vê çi ye, mero çawa gerek nêzîkî vê bibe? Wala ji tarîxa mesela em bêjin ji tarîxeka dirêj ve mesela özellikle ev son salê paşîn de mesela ev ixtîlaf û û iftîraqa nava misilmanê de ku çêbû misilman tamamîle tiştê ku hebû jî ew nîvcûa ku hebû jî ew jî çû. Mesela sebebê vê temam îftiraq û mesela îxtilaf. Cev ew ka ku te got di nava cemaetê îslamî de di nav mesela em bêjin ev îftiraqa ku îro heye Mesela Üstad Bediüzzaman ser vê meselê zaf xweşik dirêj li serê xeber daye. Xweşik ê tesbît kiriye û îlaca wê jî tedawiya wê jî xweşik mesela bêjin daniye. Yani tiştê ku mesela ez vêga ez bêjim çimku zaman wisa zêde tune. Mesela en nuqta önemlî di vir de ev e. Mesela ev Firqe û cemaetê îslamî xetayê hevî piçûk dahî zeh mezin dibînin, zeh mezin didine nîşandan. Heta meselen bêjin cana hinek mekruh ne heram jî. Hinek yani keraheta, hinek mekruha Yani di şeklê kufrê de dibînin. Mesela bêjin wexta ku ev xeta û qisûrê hev ku belkî di heqîqetê de ne xeta û qisûr jî be. Ama ji ji rexê wî ve qisûr xuya dike, wisa fehm dike, qisûr dibîne, xeta dibîne, kêmasî dibîne. Ev qisûr û kêmasî û xeta belkî mekruh be, belkî em bêjin cana heram be mesela bêjin guneh be ew tiştê ku mesela bêjin dibîne di heqîqetê de yanî. Vî tiştanî ki wisa mezin dibîne bi şeklê kufrê dibîne. Heta cana hinek tişt ferz e, ferzê îslamî ne, ferzê îlahî ne, ew tişt gereke werine kirin. Ew insanekî wê ferza îlahî mesela bêjin weke cîhadê. Cîhada di riya Xwedê Teala de Belkî nizam çiqas saetê Quranê dibe qoniyê de hene. Mesela li balê yani îro halê hazir kirina cîhadê mesela yanlış dibîne. Heta viyanekê da yekî ku cîhadê bike bi çavekî weke ku em bêjin ji dîn derketime. Tiştekî kufr be weke ku lê dinere. Yani bi sebeb vê nêrtina aşirî, mubalaxelî, bi sebeb viyanekê mesela rêka ku em bêjin destê biratiyê bidine hev gereka hevdû rûnin û ji hev re bibine destek û quwet li qarşî kufra îro nîfaqa îro wê rê tê de nabî me got ya bi şeklê kufrê dibî en insana insanekî Musulman û kafir karin bi hev re bibine yek karin mesele îttîhad û wehdetê bi hev re bikin nikarin bikin Ya ku ew wehdet û îtîfaqa ku bi birayê xwe musulman re bike wî tiştanê ke ji ber ku kufir dibîne musulman nabîne wê tevkiya mezin wê mubalaxa mezin dike radibe timamê irtîbat û baxê xwe dibire bi vî şeklanê kê ji hevdû dûr dibin yanî sebebê ku musulman îro hevqa ji hevdû dûr bi sebeb vê Değerlendirme yanlış di heqê hev de. Vê aşirî, mubalaxe. Ji ber ku tê ew kirin qenaeta min en ya fazla ev e yanî. Yoksa wexta ku ne ev be, mesela xeta û qisûrê dî bin, yanî mirov di her tiştekî de mirov kare bigihîje hev. Ema wexta ku te kufir te wî tiştî kufir dît, te ê qarşê xwe te kafir dît, wê çaxê Yani ev tiştaneke kompîla radibe yani en ewka mezin ez wisa dibînim. Seyda bi rastî dema me hema bê qediya belê ez dixwazim pirsekî dijî bipirsim. Em Müslüman em di cemaete di birayê hevin yan em di İslamê di birayê hevin. Xusek yani Xwedê Teala dayeta kerîme de dibêje innemel mu'minûne ixwetun. Dibê mu'min birayê hevin. Însanekî ku mu'min be, li Kurd be bira be, navê wî çi dibe bira be, cemaeta wî em bêjin meşreba wî çi dibe bira be, wexta mu'min be yanî birayê hev in. Ev tiştê dî ew yanlış e. Gereke weke ji heyata pêxember jî aleyhissalatu vesselam sehabiyê wî. Malûm e zeman ew ke alimê îslamê di vê qoniyanê kê de zehf ew kirine. Ji wan ji weke ku em ew dikin yanî gereke di îslamê de mirov bibe bira hev. Mirov di îslamê de fedakariye ji hev re bike. Yani wexta musulman be gere mirov bira hev be. Ixtîlaf ew ew ke ku te got ixtîlaf di cana de di rehmet e ew ixtîlaf ne di em bêjin di siyasiyet yani di fiqhê de meselê fiqhî de ixtîlaf rehmet e ji mumina re. Mesela vega ev ixtîlafê ku van mezhebê ku vega ev çar mezhebê îslamî ku em pê em bêjin emel dikin di nav me de em bêjin ew kin hinek mesela de ku ixtîlaf di nav wan de çêbûn em dinêrin di wan qoniya de ew ixtîlaf ji me re rehmet e. Wek mesela destmêjkestinê. Weke mesela destmêjê weke yanî meselê wisa zehf in yanî. Ji musulmana re ew rehmet in, rehetî ne, xweşî ne. Eger ew tune bûna belkî musulman hinkî siqintî eziyet dîtina. Ama di meselê siyasî de gere musulman yek vücud bin. Wexta di meselê siyasî de, yönetim û îdarê de wexta musulman ne yek vücud bin, wê li qarşî kafira, li qarşî minafika wê zeîf bibin û wê musulman ji hevdu bipelşin. Ve la tenaze'u fetefşelu ve tezhebe rîhukum. İşte ev e. Ev ayeta Quranê ku dibê ûn munaze'ê bi hev re nekin. Fetefşelu nê ji hevdu bikevin. Ve tezhebe rîhukum ev bêhna we ya ku ji we tê wê here. Yani ev quweta we, ev mesela heybeta we ku ji we ê kafirê qarşî minehfiq ku vî tiştî ji we ew dikin wexta ev çû wê çaxê wê kafir xalib li ser we bin minehfiq wê werin li ser we bine xalib îro menzera ku îro alema îslamê tê de işte ev e. Gereke Müslüman di vê qoniyanê kê de di qoniyê siyasî de heta ji ber vê mesela em bêjin hedîsê pêxemberan aleyh salatu weselam dibêje çi dibê yani xelîfe yani îmamê Müslümana yöneticiyê Müslümana dibê welew xetalî be jî qusûrlî be jî gunehkar jî be heta mesela bêjin ki hinek ew qeda zalim jî be dibê li qarşî wî gereke isyaniyê nekin li qarşî wî ranebin çima çimku wê dina Müslümana de fitne û fesadî çêbe ew guca Müslümana ew quweta Müslümana ew yekbûna Müslümana wê here yani zarara wê ji fayda wê wê zehftir çêbe çimku mirov dinere ji tarîxê ew kê wisa zehf in yani ji ber wisa gereke Müslüman di qoniya em bêjin cemaet û siyasî û yönetim û îdare de gere Müslüman bibne yek vücud. Qusûr be jî yani kêmasî be jî yani kêmayî jî be ji tinebûnê çêtir e. Tim selat bê hed selatê Xaliqê erşê mezin. Her li ser te ya Muhammed hem li ser ehlê te be. Dûr nebît rehmeta alem ji me xelqê cîhan. لو جهانا كتحمل خلقي وأين رجال غازي يا مهرتي أي فخر عالم مصطفى بين إمداد مذبتم روج أزيات جفاي Danemînin em di vî halê xerab dîl û zelîl Bigrî destê me xelas kî her tî çar ew delîl Geştekê nagir li ser me nefs û şeytanê leîn Tevlî qewmê xwe neyar in têne ser me har û dîn. Lê nizanin hurmeta te pir dua meqbûl dike. Rehmeta Xaliq ji me wê agirê wan dûr bike. Ya îlahî pir hene zor dest bi vî rengê wiha Berdewam in wa ji qabîl ta ku tê heta niha Tu bi edla xwe bikî terbiyet va ku ew ker bibin. Ew gelê bin dest ku hindê dil bi te kêf xweş bibin. Hem bi hurmeta Muhammed wî Resulê îns û cin. Tu nedî firset ne yara her herin hinda bibin. Hem bi hurmeta Muhammed wî Resulê îns û cin. Tu nedî firset ne yara her herin hinda bibin. Saet xweş malî ama sêda müsaade bername xwe bigirin dewama qediya. Xwedê ji we razî bû em neşkenan û min mêvanê me Xwedê razî bû. Temaşevanên ez îro jî em hatin dawiya sernamekî heta sernamekî dê bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila behra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.